Roja 18 ye. Silav temaşevanên hêja, îro roja 18 ye malûm e. Em gihîştin îdî hîdî hîdî rojên merhemetê jî bi dawî dibin ku pêxemberê me her wiha vê diyar kiribû. Nîvî wî mexfîret û merhemet e. Remezan. Îro roja 18 ye, mijareka me muhîm e. Pêşiya ku ez dest mijara xwe bikim, belkî di bernameyên fitarê de, bernameyên yên Remezanê de çîrokeka ku menqibeyeke ku bûyereke ku em bêjin cara yekemîn ez ê were gotinê belkî hûn ê niha nû bihîzin ya Lev Nikolayev Tolstoy ez ê ji we re bêjim. Lev Nikolayev Tolstoy ku ew jî bi xwe dibe Misliman dawiya emrê xwe de tê Îstanbulê meseleyeka qiralekî dibêje. Qiral sê tişta meraq dike. Dibêje wextê herî muhîm çi ye? Şexsê herî muhîm kî ye? Karê herî muhîm çi ye? Sê tişta meraq dike. Derwîş û wek bêjin rû spiyan hemiyan kov dike dicivîne xwe vê van her sê pirsa. Kî ye ev wextê herî muhîm? Wextê herî muhîm çi ye? Karê herî muhîm çi ye û kesê herî muhîm kî ye dibêje. Her kes li gora xwe tiştekî dibêje. Derwîş hinek tiştekî din dibêjin, alim hinek tiştê din dibêjin, kesên rûspî hinek tiştê din dibêjin lê ti tiştek dilê qelbê qral mitmaîn nake. Rojekî wezîrek gazî gazî wezîrê xwe dike dibêje vê meseleyê çareser bike. Wezîr jî jê re dibêje yekî axtiyar heye. Yekî alimekî axtiyar heye lê îtîbar jî zehb qiral û filan mêvan keseka nake. Dibêje dema divê tu herî wek bêjin tu herî cem wî. Tebî qiral jî radibe cilê xwe diguherîne, radibe diçe cem wî. Bi taybetî dixwaze van her sê tişta ji derwîşî bibe. Ji derwîş re tê cem wî, derwîş jî ew wê kesê axtiyar jî bi tiştekî re emel dibe. Bi wek bêjin bexşê xwe dikole. Jî dibêje selam aleykum, aleykum esselam. Dibêje ez ê sê tişta ji te bipirsim, dibêje bise bisekine. Bisekine. Ê wext heye, bisekine. Dise karê xwe dike. Disekine, disekine bi saetan li benda wî disekine, karê xwe dike. Îndî tehemula qiral jî tehemul nake, dibêje ez ê herim alî bikim, radike bêre û cêka bidem ez alîkariya te bikim. Alîkariya wî dike. Alîkariya wî dike, baxçe dikole. Di wir de yekê ku li ser hespê ye birîndar tê cem wî, tê cem wî û ma radike wî, birînayê wan derman dike, paqij dike, wî baş dike û datîne koşekî li wê derê bîna xwe dide, dîsa dest bi karê xwe dike. Tam di wê wextê de evînê birîndar radibe radike şûrê xwe tam ew ê rake qiral bikuje. Tabî nizane derwîş jî, ewînê axtiyar jî nizane ku qiral e. Ewînê axtiyar wî disekine ca çi dikî ya? Qiral te xilas kir. Te herî wî bikujî. Qiral jî dizivire. Ê dibêje çi ye çi kesekî çima tê tu dixwazî min bikujî? Dibêje te birayê min kuşt, te malê min talan kir. Ji ber wî awayê ez min dixwaste ku ez te bikujim. Piştê vê yekê qiral dibêje heyra tu min efû bike malê te û her tiştê te jî aydê te. Tê dizivire êyînê axtiyar dibêje heya te bersiva min neda ez heta êvarê li benda te me. Tiştê herî muhîm wextê herî muhîm çi ye? Karê herî muhîm çi ye? Û kesê herî muhîm kî ye? Ka bersiva vê bide. Ê axtiyar ewî rûspiyê wî alimê jî dibêje ê ji xwe te bersiva xwe stand. Ji çawa min bersiva xwe stand? Ji dema ku tu hatî vê derê heke tu biziviriyana te alîkariya min nekirina ew ê ew kes te bikuşta. Di vê navberê de ewînê birîndar ji bûyera xwe dibêje. Dibêje ez hatime ku ez te bikujim li wê derê zilamê te hebûn wek bêjin Eskerê te hebûn wan min dîte ku bi zoreke ez destê wan xilas bûm û bi tîran min xistin ez bi zorê filîtîm min dixwest ku ez te bikujim. Ê axtiyar dibêje ku dema ku tu hatî vê derê heke tu li benda min nesekin te alîkariya min nekirina ew ê ev zilam te bikuştina. Wê çaxê karê herî muhîm ew bû ku Tu li ber min bî. Kesê herî muhîm ew bû ku ew jî ez bûm. Wextê herî muhîm jî dema ku te kolanê dikir. Dice piştî wî te zilam xilas kir, te birîna wî baş kir, baş bû. Wextê herî muhîm ew bû ku te birîna wî paqij kir. Karê herî muhîm ew bû ku te birîna wî baş kir û te wî li wê derê hişt. Wextê herî muhîm jî ew bû ku ew jî ê birîndar bû. Ê axtiyar dibêje ku her tu bi çi re mijûl bibî, her tu bi çi re mijûl bibî, karê herî muhîm ew e. Di wê mijulahî de kî li cem te be ê herî muhîm, kesê herî muhîm jî ew in. Ew dem jî dema herî muhîm e. Ev dem jî dema herî muhîm e ku ya Remezanê de ev dem e. Ew kesên ku niha li min temaşe dikin, ew kesên ku niha dengê min diçawan, her kî li cem we be, diya we ye, bavê we ye, xwişka we ye, xanima we ye, her kî be li cem we, ew kesê herî muhîm e. Wext jî wextê herî muhîm niha ye. Îro me behsa mijareka muhîm bikin. Behsa mirinê û axretê bikin. Kerem kin îro barana me piçek tê, em li derva ne, lê me bikevin hundirê xwe. Kerem kin dîsa û bi xêr hatin dema fitarê.